Merhaba binlerinin heja. Beriya em dest bername xwe bikin, em dibêjin Newroz li gelê Kurd û li hemû gelê rojhilata navîn pîroz be. Meha Adarê ji bo civaka rojhilata navîn û bêguman ji bo gelê Kurd meheke bi her awayî têr û tije û buwate ye. Buwate ye ji ber ku Newroz hem cejneke xwezayî, hem çandî û hem jî neteweyî ye. Çawa ku Adar wek mizgîniya biharê yanî mizgîniya roja nû, nûroj, ango nûbûnê be, ji bo Kurdan tê wateya berxwedana dijî zordestî û koletiyê. Newroz li rojhilata navîn ji aliyê gelek civakên qedîm ve tê pîroz kirin. Her ku bi pergala serdestiyê çanda gelên qedîm di aşê xwe de hêrand û bi hezaran çandên qedîm tune kiribin jî, Newroz ji aliyê gelê Kurd li nîvê rojhilata navîn bi kelecan û coşeke mezin tê pîroz kirin. Di her pîrozbahî, çalakî, şahî, seyran û govenda Newrozê de Kurd tovên berxwedanê davêjin û her diçe bi biryartir li çanda xwe û li hebûna xwe xwedî derdikevin. Îro vê yekê dilekî rihet em dikarin bêjin ku di dîroka gelê Kurd de Newroz weke sembola azadî û serkeftinê bû. Niha jî di asta herî jor de ev yek derbastar e. Îro li cîhanê êdî herkes ji heştê Adarê heta gelek rojên ku li tevahiya cîhanê wek rojên giştî tên zanîn bi cilûberg, pîrozbahî û govendên Kurdan nas dikin. Belê bînerên hêja. Em tev dizanin ku îro ji ber sedemên ku kurdbûna xwe diparêzin û dibêjin em Kurdin, bi hezaran kes di girtîgehên Tirkiye, Iraq û Îranê de dibin zilmeke giran de jiyana xwe didomin. Di girtîgehan de li dijî êriş, tune hesbandin, bêbîrhiştin û civakê dûrxistinê bi hezaran girtî di nav wan şert û mercên sînordar-kirî de li çanda xwe, cejnên xwe û li rojên xwe yên pîroz xwedî derdikevin. Yek ji van rojên ku bi coçeke mezin, bi kelecaneke mezin tê pîrozkirin jî Newroz e. Newroz li her bajarekî Kurdistanê, li her navçe û taxeke Kurdistanê çawa ku bi kelecan, bi coş û bi cilûbergên kurdewarî tê pîrozkirin, bi heman rengî li zîndanan jî tê pîrozkirin. Li gor hin agahiyên ku me ji hevalên di girtîgehan dimayîn û ji hin nameyên ku ji girtîgehan hatî. Bi kurtasî be jî em dixwazin ji we re qala amadekarî û pîrozbahiyên Newrozê yên li girtîgehan bikin. Amadekariyên Newrozê du hefte berê dest pê dikin li girtîgehan. Ji bo berpirsyarî û plansaziya bernameya Newrozê komisyonek tê ava kirin û ji aliyê wê komisyonê ve amadekarî dest pê dikin û ji komên şanoyê heta govend, skeç, helbest, stran û gelek navarok tên amade kirin. Heta du hefteyan jî provayên skeç, govend, koma koroyê û helbestan tên kirin. Piştî vê yekê kelecaniya herî mezin jî şeva bîstê Adarê ye. Piştî provayên dawiyê êdî li ser şeveqa bîst û yekê Adarê daxivin. Tişta herî giring jî ji bo ku li hewşê agirê Newrozê pê bêxin, dikevin nav lêgerîna kinc û amûrên ku ji bo agirê Newrozê bên şewtandinê. Ji ber îdarê bi tu awayî destûra pîrozkirina Newrozê qebûl nake, jin kincê xwe yên ku ji bo agirê Newrozê tê xistî nava balîfan derîne û bi hin amûrê li mitfaqê re top dike. Belê bînerên hêja. Helbet ev yek ji bo şert û mercên li girtîgehê pir zor e. Lê jin bi her awayî ji bo pîrozkirina wê rojê kedeke mezin didin. Piştî vêxistina agirê Newrozê, girtî rastî tundî û qedexeyên li ser name, hevdîtin û telefonê tên. Lêrgel vê yekê jî bi tu awayî girtiyên azadiyê jiya xwe nayên xwarê û bi awayekî sembolîk bê jî ew agirê Newrozê tê hildan û xwe di ser agir de davêjin. Roja bîst û yekê Adarê her yek ji wan yê ku derfet dîtî û cilûbergên xwe yên Kurdî dest xistî li xwe dikin. Yên cilên wan yên Kurdî tuneyî jî kincên xwe yê herî rengîn li xwe dikin û dest bi pîrozbahiyê dikin. Di roja Newrozê de li gor şert û mercên heyî girtiyên azadiyê xwarinên herî xweş di semaveran de çê dikin. Ji pêşbirkên helbestan heta yên çîrokan ji bo wê rojê tên çêkirin. Heta li gelek girtîgehan ji bo naverok û wateya bîst û yekê Adarê kovar tên amade kirin. Ji bo tevahiya meha Adarê kovar tê derxistin. Dawiya dawî di bîst û yekê Adarê de agirê Newrozê hema vê jel her girtîgeheke ku girtiyên azadiyê lê ne bilind dibe. Agir nebê jî dengê dirûşim, stran, helbest û dengê tilîlyan bi ser dîwarê girtîgehan dikeve.
دل بیروکه چه دم سالان جیشه بروکه چه حسب خوین هاجو که دارستی دانه سرکوکه دارستی دانه سرکوکه نوروز دیارا تاریه تیرا سر سینگا شرویه o zalim hestar eveye Sozanı sereni